Încarê wela sê heb doktor li ser min civiyan de ku min emaliyet bikin min ku dît min ku dît televizyon vekirin kulmancî. Kulmancî vekirin û êdî wela min go min go bêjin bêjin bila bêje min go kulmancî dengbêjê kulmancî xweş e. Gotin keyfa te tê? Min got erê wela. Got em te vay te emaliyet dikin. Got hêşê te li li kelama ye. Min got erê wela. Ez Timoqî me. Navê min Îbrahîm e. Îbrahîm kurê Evdilezîz e. Evdilezîz kurê Evdirehman e. Evdirehman kurê Hesen e. Hesen kurê Nehmo ye. Nehmo kurê Elî ye. Elî kurê kurê Tewfîq e. Erê ev e hetanî şeşa ez zanim jê û pê de ez nizanim pêşiyê xwe. Dibên Timoq. Pêşiyê Timoq navî Temo bû. Ji Besrayê hatiye. Êdî şêx be nizanin. Sofî be nizanin. Nizanin çi ne. Ji Besrayê hatiye bi şêxa re hatiye. Bi şêxa re hatiye li Timoq maye, Timoq gihiştiyê. Navî wî Temo bû. Navî wî Temo bû, jê re gotine Timoq. Ez bawer ke emrê min çû 90 sal. Erê, ez hê jî li em li hemdê xwe me, wela li ji xwe re li dinyayê geriya me, li nêçîrê geriya me, min dîwara daniye, min nêçîr kiriye, nêçîra lawirê çolê. Bavê min hate vê derê, li vê derê vî milkê hanê ayrî bû, qetandî bû, ne nêzîkî mala bû, danê hê û Ji xwe re li vê derê ma. Mala min berojk e, ciyê wî xweş e. Erê wela zivistanê berf qewî nagire. Erê dorê tev ormanlix e. Erê wela û bi Xwedê em li vê derê man, em jî pênc bira bûn. Wela rabû hebo hebo birayê min çûn çûne Batmanê. Ê me jî bi Xwedê em li vê derê man em nediçûn. Halê me pir xweş bû. Heta bêjî halê me xweş bû. Xwedê dolmîşa me hebû, motora me hebû, piçax hebû û kelfetor hebû, patos hebû û du zarwê min Sê zarwê min li Batmanê bûn. Gelera her siya û ke avî vî kurê min ê ê vê derê nedibû û Xwedê awsa awsa çê bû û werhasil zilmî li me hate kirin û Û Xwedê gotin em te li wê derê qebûl nakin û û Xwedê em raviyan derketin çûn em jî çûne Batmanê. Belê min min faqa xwe danîbû li wê mehela xwarî. Min danîbû û ez çûm ku wela faq ne li wê ye. Vir da geriyam, wê da geriyam, vir da geriyam, wê da geriyam, min faq nedît. Min dî qijik Li wê gaza hinê bû qijeqija wan. Bû qijeqija wan hatine dora rûvî û çav pê ketine qijeqija wan e deng ji wan tê. Ez çûm ku rûvî binê hewsa cotkik darê teng heye. Rûvî hatiye xwe lê xistiye Ew derbazî şeqik bûye û faq li aliya dinê maye ji bona ku ji lingê wî derê. Wela ez çûm wela min bawer ke min darik danî ser stûyê wî min rabû wela min destê xwe xist qirka wî min dest min wî derxist tevî faqê min anî Nêzîkî malê rûvî çav bi malê ket, Gulam Kudî leşê wî lê şemirî xwe li mirîtî danî. Bi sistkirinê re min Kudî gezik li destê min xist û qurç li xwe xist xwe, lingî wî ji faqê qetiya, faq li alîkî çû, ew li alîkî çû çû kete newalê û ji min winda bû çû çû. Ez hatim, ez hatim malê gotin wela xwîn teva ye. Ev çi bûye bi te? Min got wela hal û hewal wan e. Rûvî bi destê min girtiye. Êdî min kelamik serî got. Êdî min got tu bernede, tu bernede, nêçîrvano tu bernede. Digot çûme hafa faqê gelo bi giranî. Wala min kosk û faqê xwe li hewrikê li wê danî. Wala rûvî hat û bi mêranî. Wala faqa min bi lingê. Xwe hilanî çûbû xol cotka darê ku da tanî Ez tê da derketim wela min ê daril tema rast wê wî da tanî Min ê destê xwe xiste qirka wî min ê wî şifaqê deranî Min anî pêş berî malê çav malê keto Wela xol mirîtî ku da tanî. Gezik li tiliyam xist û tiliya min birîndar kir. Wela qurt li xwe xist xweş faqê deranî. Wela çûbû binya mala ez pey ketim. Ewî rih û canê min deranî çû ji min winda bû. Ez heta sibê bêjim meselê ê zemanê ewilî naqedin. Heta sibê meselê zemanê ewilî naqedin. Mereto digo ava tofanê rabû dinya dûz bû. Go dinya dûz bû, go rabû, go ava çiya, go axa çiya hemî çû kete deştê. Çû kete deştê, go deşt dûz bû, go çiya çiya ji xwe re bû kevir, bû newal, bû dal, bû ew. Go go ji mereto re Rebbil Alemîn gotiye mereto. Mereto. Li ciyê xwe ma. Û got çiya ji xwe re giriya, giriya got kesek bi min qayil nabe. Got kesek bi min qayil nabe. Got ez ê çawa bikim vî çiyayê hanê. Got Rebbil Alemîn gotiye ev çiya ez ê bi te şêrîn bikim, bi miletê şêrîn bikim ku milet here li deştê. Li şara, li ciya bişxule bê rûnî di çiya da rûnî û bixwe. Erê. Ziyaretayî Şêx Bazîdê Meretoyê. Şêx di qedera xwe de dîtibû, qedera wî bi dûpişkê hatibû. Bi dûpişkê hatibû ji deştê reviya û reviya û reviya û reviya û reviya çû serê Meretoyê. Serê Meretoyê zivistan, havîn, payîz bi war kes ji serma heta îdare bike. Got wela li vê derê got dûpişk tinin, got ez ê li vê derê çika bisekinim. Ji piya sekinî esayê xwe da ber eniya xwe got ji piya li piya yê çavî kete xew. Got wela got dûpişk hat, got bi esayê wî va hilgeriya, got çû bi eniya wî veda. Got li wê derê wefat kir. Got li wê derê wefat kir. Încarê got li wê derê ye navê wî Şêx Bazîdê Mereto ye. Încarê digot Îsanê ku here wê derê ji dil û eşq jê re dua bike, digot duay wî Wî zemanî de qebilya. Got şivanê çû wê derê. Got dua kir, dua kir gotiye ya Mereto. Ya Mereto tu bikî ku ku pezê me kanîkî der bibe ez û pezê xwe em têr av bixwin bila beranê min sidqe be. Got wela kanî Xwedê Ela der kir, got pezî wî av xwarin, ew jî av xwar. Got hêj li wê ye, got gotiye wela beranê xwe nadim. Qey ji xwe Xwedê Ela ne ji bo sidqa min derxistiye kanî. Got Xwedê Ela wisa kir, got ew şivan û ew pas Hemî bûne kevir, eynî û keşivanek û bi pezva hê jî vê gavê li wê ne heta heta dinya ava be wisa dimîne. Ay dünyayı nizanı dünya serê min xirabê Nerfa fermanê min üzeriya mala min ji Enqerê rabî Newemê hevo dobrabînin bavêjin desta karî gelo binê xeta Firinsawê Eynê welo dinya gewri serê me xilavê Ax dinyayê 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 Dengbêjî di vî memlaketî de Rehmet lê bî li miriyê hazira bî rehmetiyê Xelîle bû. Ewî dengbêjî dikir. Bawer ke yek li mehela jorî hebû ez av min wî nedît Evdillah hebû. Başka dengbêjî dengbêjî kes te nebû. Dengbêjiya ku kelamê daweta Tev dengbêj bûn ê daweta zav bûn wela ê kelama kes ti nebû. Mala Abdullah wela ew ji me dûr bûbû malayî. Heye bawer ke nîv saet dûr e. Îcarê dihat bi şeva li mala me dima. Îcarê me tişta jê pirs kir. Hate mala me. Hate mala me got xwarza wela got ez hewceyê te û tiştik bûme. Mala Abdullah got. Min got mala wela tiştê ku bi min biqede ez ji te re texsîr nakim. Ez qet texsîr nakim. Got wela hinkî. Hinkî sêvê min hene go nexweş in. Tamsarkî ne, nexweş in go tu bêy aşî bikî, bikî hirmê. Min go bila bî wela ez têm. Rabû ez û wî em gihêştine hev û du em çûn. Em çûn bawer ke ji Xwedê. Bi rê de min got mala got min got mala wela ez dikim tiştik bêjim. Încarê tu cara xwe dixeydînî. Got wela ez xwe naxeydînim. Got wela ez ê tiştê ku bûyî be got ez xwe naxeydînim. Min got tu gihêştî van gêncê hinan. Van gêncê hinan. Tu bi wan re digerî, te wan daye pêşiya xwe, te wan daye pey xwe. Got vêga, got ez ne mala me, min got belê. Got ez ne xwenede me, min got belê. Got min malê kî xwariye, min got na. Got min li kî zilmî kiriye, min got na. Got bi Qur'ana ku min xwendiye, bi Qur'ana ku di mala min de ye, ê ku li zeviya xwe nepirse. Ê ku li heqê xwe nepirse, ê ku li memlaketê xwe nepirse, ê ku li birayê xwe xweyî dernekeve, go go bi Qur'ana ku min xwendiye, go bila ji îmana xwe bitirse, go wellahî îmana wî nuqsan e. Go vêga ku li min ro zilmî bibe, li min ro neheqî bibe û malê min ro ji min ro bê standin, Birayê mirov bikeve bin zilmê, go mirov xweyî lê dernekeve, go çawa dibe? Min got wela gelek e mirov xweyî bikeve ji lê derkeve. Got bi Qur'ana ku min xwendiye ê ku ê ku pê biqede di vî îşî de bişixule baş e. Ê ku pê neqede bi qelbê xwe jî ku serî nehêşî Go bila ji îmana xwe bitirse. Erê. Rojkî Daweta kurê min bû û încarê şewqa min helin, şewqa hebû. Şewqa min hilanîn, hewsa danîn hebû ke ji vir û vê dara hanê ancax dûr hebû. Û rabû gundiyê me, xelqê me 100 heb demaçe lê xistine, Yek hebik lê neketiye. Yek hebik lê neketiye rabû gotin wela tiştik pê vaye. Çûn şewqa hilanîn ku di navê de nivişta Mala Evdila pê vaye. Gotin wela nivişt pê vaye lê nakeve û lê neket. Erê wela. Nêçîra mêsa A çolê, a çolê ez çûm li ser avê av dixwarin. Av dixwarin. Mêşa ku dûr bûa ku dihat hema digot rip li ser avê dataniya. Nedigeriya. Mêşa Ku nêzîk bûa dihat ser avê digeriya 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 diçû dihat û hêja datanî. Încarê ez zî dirûnişt ewsal berî disekiniya ku dirabû diçû. Ku încarê mêşa ku dûr bû av dixwar li ser avê Av dixwar, bîna xwe derdixist û berê xwe difetilande qula xwe ku rabû hema rast diçû ke û ke nîşana tivingê diçû û êdî ez li pey diçûm û êdî min li dara dinêri di îsqameta wî de diçû û min didît. Erê, încarê ez diçûm, încarê mêşa ku ku nêzîk bûa. Hema bi erdê re diçû, di binê dara de diçû. Mêşa ku dûr bûa bela diçû. Hebik di vir de çû, yek di wê de çû, yek di wê de çû, yek di wê de çû. Dûr bû. Min zanibû ku dûr e. Rojkî ez çûme ser avik, çûme ser avik mêşik hate serî. Mêşik hate serî min ku dî hema ku rep û danî wela min li wan nêrit ku zaf tên. Wela hebik hewsa çû, hebik hewsa çû, hebik hewsa çû û mêş yek e û çû hewsa di ser gazê de qelibî wela min li vê gazê nenêrit. Ez çûm qelibîm wî alî min li sê dara nêrit dara çara ku way tê de çiku dûr bû. Mêş Mêş A li serê vî gulî hanê datîne. Li serê vî gulî datîne. Gulî bilind e, bilind e, bilind e, bilind e. Ne miro digêje here balê û ne miro dikare nêzîkî wî bibe. Û kurê min Recep got Xwedê got em nikarin bigirin. Got em ê çawa bigirin? Min got rehet e girtina wî. Got çawa girtina wî rehet e? Min got tu rûnî li ber siya darê ji xwe re rûnî, min got û û em ê bigirin. Got çawa? Min got ew kê. Wela min anî şewtek em dibên şewt darkî dirêj dirêj darkî ziravê dirêj em dibên şewt. Încarê min anî heskik, çoçik, çoçika darî. Min bi serê şewtê ve girê da, hişk min girê da û rabû. Min got tu li binê darê bersiyê ji xwe re rûnî û hewsa pê bigire bide bin gulî, binê mêşa û ez ê herim serê darê bihejînim. Ez ê herim bihejînim wê hemî giştî bikevine hê. Încarê diya wan, maka wan ku li ku derê danî hemî çin li wê derê datînin. Wila rabû ew li rûnişt li bin darê û da ber gulî ez çûm min ewsa gulî hejan. Min guliyê wî hejan min ku dî yek carek wela nîvî ketine wê heskê çoçke heske em dibên. Ketinê hê me ew kiribû şerbeta şekirê lê xistibû. Û wela ketinê hê hinek jî hatine erdê. Ew ê erdê jî rabûn hebo hebo çûn pênc deqe ewî heşt wisa girtiye û rûniştî û hemî çûn serî danîn wela me rabû bir û çû bir û çû wela me kewara wan sindoqa wan me parîkî wisa şerbeta şekirê lê xistibû me weşandê û qalpaxê danî serî û me danî herê wela ha bi wî ayî me girt. Rojî jî ha li vê derê ha li vê derê bawer ke mêşik kî min zeyî dabû hebû hew qasê û wisa li erdê danîbû li erdê danîbû ku em ê çawa bigirin. Min wela min got girtina wê rehet e li erdê ye. Wela min anî ew kir. Min anî sindoqa wan. Sindoqa wan min anî wisa şerbet kir û çarçîveyê wî hene min tê de danî çarçîve jî şerbet kir û min anî awsa devê sindoqê min da ber mêşa ji xwe re min da ber mêşa û wela min ku dî mêş wisa kişiya hemî çûn ketine sindoqê încarê ê ku ew bû jî. Ê ku mabûn jî ewsa belgî çilo. Min awsa wan ew kir, hemî çûn ketine sindoqê û me sindoq ew kawî danî serî û me anî û hat. Ev temamê min çêkiriye. Ev dîwarê hana hemî min çêkiriye. Ê wela hema ez ê li ber destê westa şixulî û min çakûçik ji xwe re lanî û min ewilê ewil min ha vê gomkanê çêkir, ha vê gomkê. Min çêkir û min di peyda wê çêkir û di peyda wî xanî çêkir û di peyda çû min ê xêniyê ê xelqê jî çêkir û înca ra henê min tiştê ku bi çavê xwe bidîta ez zû hîn dibûm. Hinkî hene bi guhê xwe hîn dibin, hinkî bi çavê xwe hîn dibin. Ê min bi çava ku min tiştê bidîta min zû hîn dibû. Erê wela. Înca wela dîwa çêkirina dîwara zaf zor bû. Melay min bi bi ew kê. Şeveqê heta hêvarê bi rojî min çûye dîwarê xelqê daniye. Erê. Min zivistanê da cemed diket min çû dîwarê xelqê dataniya. Erê. Ê wela hema ez jî ji ber xwe da min xelqê nêrto û min dîwara ê xwe çêkir û min çû ê xelqê jî çêkir û. Wela bawer ke kevirê vê derê hemî ha ji van erda min hilkiriye û min aniye vê derê û ê wê wî xaniyê xwe anê qata zerî min ji wê newala wî alî ji ba camiyê min aniye û hatiye texmîna min 75 paxnot min heqê motorê daye di wî zemanî de. Ay de yar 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 merimi Delili meyri digo walla xaniyê bavê te sê qanate walla ez ê rojê sê car û çar car Min birin û çûn ji bo îdrarê min emaliyet kirin. Min emaliyet kirin încarê wela sê heb doktor li ser min civiyan de ku min emaliyet bikin min ku dît min ku dît televizyon vekirin kulmancî. Kulmancî vekirin û êdî wela min go min go bêjin bêjin Bila bêje min got kulmancî dengbêjê kulmancî xweş e. Gotin keyfa te tê? Min got erê wela. Got em te vay te emaliyet dikin. Got hêşê te li li kelama ye. Min got erê wela. A di van çiya da. Wela ezêm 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 darik nemaye Ku ez neçûme berî, neçûme serî û Xwedê Ela min xilas kiriye heta îro ku tu teşqele û tu tifaq û tu terîbûn natiye serê min. Heta çiyayê çiyayê ha wan gundê hanan, çiyayê vî şeqî pij vî çiyayî, pij vî çiyayê hanê van çiya heta heta çe hidûdê Sasûn ez geriyame. Wela berîvanê gundê me hebo hebo ku têno pêşmalkê wan al ber kolekê me dikevê dê bên min yo meyro wela weza rehmel gora te bî çi bê ay berîvanê.